Hêrişên firokên Tirkiya li ser baregahên pkk li Başûrê Kurdistanê ne bi tenê ziyan gihandiye pkk, belku xelkê gundên nêzîkî wan baregayan jî zerermend bûyne. Devera Berwarî Bala ser bi qeza Amêdiyê ve jî li gelek gundan derametê wan hatiye sotin ji egerê bordimanê û nerehetî peyda bûye. Qesfê dikin dewr û berê di gunda û rezê di alemê sotên, zeviyê di alemê sotên, rosî cihê metirsiyê ye û xelkê di gunda de vê gavê kes neşê ji gunda jî derkevîtin. Yanî me mihtacî tiştekê bîn em neşên bêne ser şora bêne Nohya Kanî Masê meselen bêgova birîvk û erdekê şora bi xwe tişta bên ji ber tara neşên bihên. Gelek gund hatine çolkirin ji egerê bordumana firokan û êdî xelkê deverê neşêm dirustî li ser milkên xwe bimînin. Ku cenabê serokî yê bizaveka mezin diket gel hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ev şerê dest pê kirî ve ku careka dî agirbest dest pê bikete ve û gel hikûmeta Tirkî jî rengê gel leyenê dî jî gel her cihedekî xelkê deverê jî her eve divêt me jî her eve divêt hêviya me ew e ku ev şerê çê bû careka dî demekê gelekî nêzîk de dîmahî bihêtin û çunkî aştî bo her tiştekî ya girîngtir e. Hin ji hawlatiyan boçûnek cuda heye li ser baredoxî û dibînin ne cihê pkk li deverê heye ne jî firokên Tirkiya. Firoka çi heqê wan me nîne û çi heqê evan evê dî jî me nîne li hêre. Ewan doza wan ya li gel erdekê dî û tên hêre xwe pêre daday û ev Tirk tê pê de heke 4 sal dî li hêre bin bi hostekê jî ji Tirkiyê rizgar nakene. Ev hema hatîn xwe pêre daday û Tirk jî pê dadet û em jî ber piya çûyîn û sîngê me şer e û pişta me bo şer û hema hîvê Xwedê me çû hîvê dînîn. Li gorî gotinên hawlatiyên deverê ku berdewam firoke bi ser esmanî de hatin û çûnê dikin û ne bi tenê zerer bi milkê wan gihandiye belku caran li nêzîkî gundan jî hatiye burdumankirin. Pêvajoya aştiyê ji du layenên serekî pêk têtin, ew jî pkk û dewleta Tirkiyê ne. Lê layenê siyê ku xelkê sivîlê Başûrê Kurdistanê ye, di her careka pêvajo têk çîtin, êm nahîl vê deverê jî têk çît. Nêçîrvan Hisên Rodaw. Devera Berwariya.